Pirtûk Mesud Barzan ya bina ve bu dîrokê bi zaravê kurmancî ji aliyê weşanên Avestayê ve konavenda xwe li Îstanbûlê hat çapkirin û weşandin. Pirtûka bu dîrokê ji aliyê rojnamevan û nivîskar Arif Zêrevan ve ji soranî hatiye guharandin. Rêvebirê giştiyê weşanên Avesta Abdullah Keskin diyar dike ku di vê pirtûkê de behsa gelek mijarên derbarê Kurd û Kurdistanê Roşelata Navi, Peywendiyên Navdewletî û hin bûyerên dinyên dîrokî jî hene. Ev kitap braşi aynı vak navi ekhoye ve sikanameyek belgeyek dokumanek tarihiye. Ne tane şiş ben şiş salı davi nakasım dama referandum ve bu yerin piştre hulasaya satsala bistan tarihe Kurdu Kurdistaniye. Bu anekdote gelek mühim Kürtçi be, vaka Kürtçi diyor ki huye be baskiriye. U jgayni ve aliye ki ve kitabı kucara yakam kitabı ka Kürdi de rasimete. Tam du vakti khoda pır zu aktöre ki girink nivizkar bu khoya uçakhi seroke herima Kürdistaniye. Hemu hezin nav ne teyre devletin nav ne teyre sorukatı Amerika hatta olatin Avrupa Roşlata Navin her derere yekser direkt hevditinin vi çebune divan meselanda u ev yek bi yek nivisandine. Keskin bi berdavamı jettiğine zaman ku dve pirtuke referandum o serkobuna Kurdistan'ı Ya sala 2017 derece cihake pir girink digre. Samu kitabı der dura referandumi. Bu hazine hazi ev meseli dümmelata, meseli roşlata navin emlete ki yok. Kurda bir dova giri dayine yani. Jberi ve bahsa tarihi despeki peyvendiya kurdu. Araba ile Irak'ı, Kürdistan çağı parça. Ucuan dışta teva. Despet ki piştir hatta salin hefti peymana otonomiye damagazin kimyevi u Halepçe enfal wan wan tavan be anekdoti gele ki mühim bahsike le esas mijar referandumu. Ve jiber ku zamanin modernde bu kanata minji referandum gavaheri girin bu kurda jibo kadar akha tayin bikin u avaya ki aştiyane evgaf avetin. Derdor avere mücarin bu eve girdayı nikaştı ki o ditinen kwa, fikri kwa o hev ditinen kwa be Irak'ı re, be terhudurin valatin ciran re, Amerika re, Avrupa re gelek tişte enteresan tinesman. Her oha keskin dibeje ku drojen peş de çapa Türkiye ci devare kiren u sedema we ji u hatin zaman tane ma khas despeki am kurdi derxin jbu ku zmani kurdi zmani ki dezavantaj yani jbu sebebi ku am zan sat sal alivi walati khada khabu insan en mer zmani kha şey gelek tişti kha dur ketene bu nişane ku am gringi biz mani khatin ma khas peşi Kürdî derkevi û ka kitabek bi vî rengî di Kürdî de çawa balî bikşînî çiqas balî bikşînî ev jî bo me wekî testekî ye û Kurd êdî ne tenê çend berhemê edebî û tiştê din bikin Kurd êdî her tiştî bi zimanê xwe bikin wek miletekî din normal çawa bî siyasetê jî bi zimanê xwe bikin elim jî bi zimanê xwe bikin rabûn rûniştinê jî her tiştî wa bi zimanê Wan bebo ve me taybeti xwest despêkê Kurdî be. Hêjayî gotineye ku weşanên Avesta bi taybetî Kurdî, Tirkî û dem bi dem bi hin zimanên din jî li ser Kurdan pirtûkan diweşîne. Û bê navber ji sala 1950 ve weşanê dike. Weşanên Avesta heta niha zêdetirê wê Kurdî ji 605 pirtûkan zêdetir pirtûk çap kiriye ku ji kurdolojiya heta pirtûkên zarokan Jüveja ve Kürdi hatta kabaten lisar jinan gellek pırtuken renk bireng hatine çapkiren. Ben Botani, Denge Amerika, İstanbul.